xweş. Bînerên hêja û ezîz ji bernameya hunerê silav û rêz ji bo we. Piştî demekî kin em dîsa li pêşberî we ne. Îro mêvanên me şanoger, sê lîstikvanên jêhatî û berkeftî wekî her mêvanên xelekê yên vê bernamê em ê li gel hev demê derbas kin û bi hev re bikenin û bi hev re bifikirin. Hûn ê ji nêz de nêzdetir mêvanên me nas bikin. Ji bo vê jî em gazî mêvanê xwe bikin. Ji şanoya Batmanê Yenî Sahneyê Erdal Kaya Pelda Bal Kenan Demir. Kerem kin. Em wisa kerem kin. Kerem kin. Kerem. No, vê derê. Wa. Ya ya. Ah, kerem ke. Ji bo wê derê hê ji zû. Pêşî em mêvanê xwe e, ser piya hinekî disekinin ewa wa enerjiya wa dinêrin û bejn û bala wa dinêrin. Dixwazin temaşevanên me jî bejn û bala wa bibînin ka Gelek baş. çi qas qama wa çi ye maşallah. Û paş keyfa wa çawa ye? Baş im. Gelek baş e. Me te dît em baştir bûn. E, Min hûn dîtin ez baştir im. Wisa bêjim. Em rûniştî berdewam bikin. Dibe. Ji xwe Baş e. sohbeta me hêj dirêj ê berdewam bike. Kerem ke fermo. Keyfa we çawa ye hûn baş û silamet in? Gelekî spas. Ne derekî zêde dûr. Ji Batmanê heta vê derê me hûn westandin. Di vê roj û Remezanê de û Remezana we jî pîroz be û ya hemî kesê ku çi baweriya wa Lê çi be. fitarî bûne mala xwe dixwin tu me ew neke yanî. Na na tarî nebe. Tarî Na na nebe. got fitarî Mala bû yanî bang daye. mala bang da. Fitare fitare. Erê. Em dizan ê kengî ew ku bibe bername. Piştre nebe we av xwarin û nizam çi kirin. Na heyran ji xwe fitare ew bûye û saeta me nehê êdî Şevê ye. dibore û nîvê şevê em ber bi nîvê şevê ve diçin. Tu îro xwe wekî baqî hîs dikî yan? Na. Erdal. Ez Erdal im. Çi ye ev mesele wê lê em ê beriya wê. Ji xwe hewce nake bêjim Erdal ka kerem ke tu xwedê xwe em te binasin. Êdî em wê qonaxê derbas bûne. Temaşevanên me jî di wê ewê de ne. Pelda mêvana me. Belê. Yani dibe dev ji Erdal berdin. Erdal, Erdal ji xwe yê. Êdî em ji Erdal aciz bûn bes e Erdal. Spêdê Erdal serê Gelek spas. Em hinek Peldayê nas bikin em ê paşî werin te. Mijara te cida ye. Lîstikvana şanoyî. Erê, demek dirêj a rast ez lîstikvanî dikim lê carina navber ketê sala 2010an dest pê kiribû. 2013 min lîstikekî saetekî monologek lîstibû. Piştî wî monologek di derket. Di heb monologê min hebûn. Monolog yani lîstikên yek kesî. Lîstikvanê yek kesî. Ez li Navenda Çanda Hunerê dixebitîm. Piştî wî şanoya bajêr tevlî koma şanoya bajêr bûm wek lîstikvan. Vê dawiyê ji xwe şano hat girtin û demekî li Mordemê wek lîstikvanek xebitîm. Paşê jî vegeriyam Batbarê dîsa yenî sehne û herî dawî jî bi Şermola performansê re dixebitim. Yanî ez nizanim wisa hema qedera min tevlîhev e mamoste. Ez çi bê? Qedera me teva tevlîhev e. Yê ku qedera wî hinekî zalal hebe ji kerem ke bila ji me re bêje em jî dû wî biçin. Batman ji xwe van salê dawiyê taybetî bûye wargeha ew ê wekî hêlîna şanogeran. Erê. Exlebe şanoger ji wê derê hinekî dîtir jîrtir û ew û piranî jî ciwan tu têne. Ez ne ciwan im. Kenan jî Kenan jî dîsa em bêjin lîstikvanê şanoyê û kesekî serkeftî ji peldayê ne baştir bî. Em dixwazin te jî nas bikin û bêjin paşê. Belê ez jî ji Batmanê me koçerê Batmanê me ya rast. Aha tu koçerê. Erê. Heta kengî hûn ê koçer bin êdî ma hûn niştecih nebûn. Tişta ku ha ew nasnameya me yî ew kî ye ji bi ser me naçe. Ji bo ku xwe bidin nas em koçer in. Mesela li Batmanê Çawa bêjim ez hat ku hatim bi rastî jî yanî em piştre hatine Batmanê lê me xwe di nav dorhêlek wisa de dîte goya wek wek hêlîna hêlîna ew kayan ya navbera Batman Sêrtê Wê navberê de hatin û Erê gelek caran jî tu dî havîna me re diçe ew kê Zozana. Tu caran xwe Sêrtê hesab nakî? Asas em koçerê Botî ne ya rast. Botî. Yani ez dikarim bêjim Sêrt wê. Em hinekî pê de biçin tu dê heta Colemêrgê bê. Dibe yani. Ez ez bawer nakim ku koçer e. Çima mesela nîşaneyê koçertiyê. Kabê çima? Çima? Panîr naxwî. Aha. Penîr naxwe. Panîr na ka koçerekî ku panîr nexwî heye yani çê dibe. Qurban serê me girê nede. Me nelêvî. Ev rast e ez dikarim tiştekî bêjim. Bawer ki mesele te ji ewê ye. Hevalek me hebû. Yek wisa ewekî wî cuda bû. Baran jî bawer kim bîne bîra xwe dê nas bike. Hevalek ji Mûşê dihat pê re rûnişt sehbet dikir digot Kalikên me jî di wextê xwe de ji ewê hatine, ji Mûşê hatine. Em eslen ji Mûşê ne. Te lê mêze kir hefteyek dî heyamek dî ser de derbas bû hevalek ji em bêjin ji Şirnexê hat an ji Cizîrê hat. Digot dayika min eslê xwe ji Cizîrê ye. Niza bapîrê min jî em Cizîrî ne. Ya bê henek navberekî da dibû Colemêrgî, bû Mûşî, bû ewê lê. Wala em Kurd giş wisa. Lê ême mesela ciyekî me yî ew tune ye. Em bêjin her tim em lê bimînin tune ye. Carna ji min dibêjin. Konê xwe lê danin ew derya me. Dibên tu ji ku derê dibên Batman dibê ku dera Batmanê dibêjim nizam çi bêjim dibên gund dibêm tune dibê çawa tune. Ya dibêm koçer im yanî ciyekî sabît ku ez lê bimînim e tune bû. Çima penîrî naxwe? Çawa? Çima penîrî naxwe? Ez ji ku ji dayik jî bûme nikarim bixwim mixabin. Penîrê sîrk ê bê sîrk. Qe nikarim. Qet. Mendê. Jê direvim, jê direvim. Çawa koçerî ya? Çawa koçerî tu çawa lîstikvanî? Di nav panîr de çêbûye. Yani Zozana û panîr na. Xwişka min gelekî ji min piçûktir bû. Zarokatiyê de roja rojekî kirêtek panîr desta dabû û da dû min. Ez reviyam wê da dû min. Dawî ez ketim quncikekî û ez zeft kirim û panîr bi cilê min ve anî. Şalê min hemû bû panîr û ez carekî ve giriyam. Tu ji ber wê? Erê min got diya xwe zû zû were were şalê min ji min bike here bişo. Lîstikvaniya te çîroka te ya lîstikvaniyê çawa dest pê kir, kengî dest pê kir? Çîroka te min hinek lê nêrî tu baxiftinê. Belê. Hemşîra te te ew kirî û laboratuar û paşî hatê em bêjin canik û camêran lîstikvaniyê dest pê kir. Erê rast e. Ya min a rast wiha çêbû şanoya bajêr ya Batmanê hebû û hevalên min li wir dilîstin û lîstikek dixebitîn. Rojekî hevalekî min got were em dixwazin tu ji me re lîstikê sererast bikî ji hêla kurdî ve. Ez mamosteyê kurdî bûm wê demê. Min mamostetiya kurdî dikir. Îca min jî got baş e. Ser sera ser çava hûn karekî kurdî dikin ez ê jî bi kêfxweşî werim. Ez çûm gotin em dersên şanoyê didin bi kurdî. Min got ku bi kurdî be ez jî têm. Ku bi kurdî be. Erê. Her tiştê ku bi kurdî be. Erê çûm wê qursê û piştra tevlî şanoya bajêr bûm. Carekê bû wa bûye lîstikvan. 2013 de. Bûye lîstikvan. Lîstikvanekî gelek baş e. Wisa. Serbazê de min Kenan nas kir. Ji mêj ve ye. Yani em bêjin em temenekê dane jî. Belê. Lê serbazê de lîstika serbazê de min taybetî Kenan wê derê de nas kir û lîstikvaniya wî jî temaşevanên ku rast lîstika serbaz ya yenî sahneyê hatî dizanin. Yani lîstikekî Gelek gelek serkeftî û astekî wê bilind heye. Yek ji wa lîstikvanên serkeftî jî yek jî Kenan e min wê derê nas kir. Gelekî spas. Nizanim weke dî lîstikê dî de çawa in gerek em bibînin. Divê bên temaşe bikin. Ji xeynî ji xeynî serbaz jî min her duya di lîstikê nedîne dî de jî min temaşe kirine. Gelek serkeftî ne. Yanî ne ku li ba min in ez dibêjim. Ne ku ku tu koma yenî sahnê de ne ew ê jî. Ya heyran em sala dî bû me axiftî ev navê yenî sahnê em neguherin êdî. Walla em ê bawer ke biguherînin. Lê ne ev vêga Yaqûb ne li wir e em ê Em li vir biguherînin. Em li vir biguherînin. Ragihînin wî. Hevalê me Yaqûb mecbûr. Em biryara wê li vê derê bidin û paşê ew bikin. Babo temaşevana bipirsin. Bila ew li binê ew ê paş şîrove binivîsin. Yenî sahne dibe an nabe. Na. Em tenê li vir in ez û Pelda û Kenan em ê bêjin heyra ne sûcê me. Ti sûcê me tune. Em karin bêjin. Sûcê Yaqûb wan e. Lê divê em navekî ji wan re bibînin. Ji ber ku digot berê em gelekî li navekî geriyan em me nediye. Min got di kurdî de we nediye got e. Ê ku et kurdî de divê. Min got di kurdî car din min got kurdî de dîsa got e. Min got baş e. Henek li hêlekê tiştek wisa heye? Wallah yanî heta niha em nefikirîbûn lê çima nebe yanî. Ez cara dik salek dik gazê wekim disa ez ê pirsê şor. E tamam bipirs. Bala xwe ji we ve nakim ku. Te ew behsê şanoya bajêr kir. Îca paşî li hevhatina we ya ku li yenî sahnê de Belê. Çawa çêbû? A rast wiha çêbû demekî ji xwe gelek tişt ketin navberê. Tebî şanoya bajêr de şanogeh hatin girtin piştî demekê û em me qad nedîtin, em piçekî dûr man. Wisa serboriyek wê navberê de derbas bû. Dawiyê hevalên Yenî Sehnê ew kirin. Gotin wek çawa êdî ciyek nemabe qe nebe em ciyekî ava bikin. Pênc heval şeş hevalê me gihîştin hev û ciyekî xweş ava kirin. Û dawiyê gava em jî li bajar vegeriyan û ewan jî bi dilxwazî gazî me kir û me jî ji xwe em benda tiştekî wisa bûn. Lê niha jî Ne tenê Yenî Sehne, tedî Rûtûel jî li wê Batmanê heye. Rûtûel tiyatro jî heye li wê derê. Dîsa ew jî piştî van deman hat vekirin. Piştî demên ku şanogeh hatin girtin yê taybetî yên şaredariyan. Û pişt re hêdî hêdî wisa Pêş ket xweş bû û niha jî ev qasî salekê ye û salekê nîvê ye em wek Şermola Performansê jî li Batmanê kar dikin. Ez û Pelda taybetî di wek lîstikvan em wê derê du îsal me du lîstikên ewkê derxistin. Yê Şermola Performansê derxistin. Yek Mem û Zîn yek jî Bûka Lekî. Berî du roja me promiyera Bûka Lekî jî çêkir. Gelekî xweş derbas bû. Mem û Zîn jî xweş bû, formatekî cuda bû. Te dît çend lîstikên an em bêjin şêweyên cuda bera niha ji hêla Şan û Amedê ve hat lîstin û ew kirin lê ya we hinekê dî cudatir bû ji dengbêj Reso bawer kim. Hez kem hûn behs bikin. Me tekstek yanî taybetî Mîrza Metîn tekstek ku Ne tekstek şanoyê ye, dengbêjî ye, bi dengbêjî hatiye gotin kilamek e. Got gelê meriv dikare çawa derxe li ser dîwana şanoyê. Yanî wêya jî wiha nav dike, dîwana şanoyê wek wisa bi nav dike û bi rastî me ev qasî meh û nîvê de me derxist ser şanoya yanî ewka şanoyê, dîwana şanoyê. Gelekî xweş jî derbas bû. Em hatin me li vir jî lîst. Demekê nêz de me turnaya wê jî kir li gelek bajaran. Pir xweş jî derbas bû û eleqeyek û ev lîstikekî ew ke jî xwemalî ye em dikarin bêjin. Ji hêla şêwazê ve û hêla rêbazên ku em tê de şixulîne bi her awayî Em lîstikek xwemalî ye. Yanî me xebata xwe bigire yan ya laşgermkirinê bigire heta ya dawiyê lîstikê de jî hemû me rêbazên xwemalî xwe amade kir. Mînak me ji bo ku em kondîsyona xwe bilind bikin, laşê xwe amade bikin heta meh ku nîvê her roj em diçûn me saetek û deh deqe me govend digirt ku em kondîsyona xwe laşê xwe ji vê yekê re amade bikin. Di lîstikê de govend Govend tune lê me laşê xwe bi vêya Belê ten tenê Ji bo her lîstikê hûn vî tiştî dikin yan na? Helbet figür hene figürên govendê. Rêbazên ew ê hene yê ku ji bo wek perwerde ew ê hene ji bo lîstikvaniya şanoyê wek. Yanî ji berî berî lîstika lîstikvan tev laşê xwe vedikin, dengê xwe vedikin. Lê tiştê ku Kenan Na mijara govendê hinek tiştek konseptekî cuda tiştekî Wilo laşê xwe vekirine. Belê belê. Ya mesela dengê xwe jî me bi strana Elîodîno vedikirin mînak. Te dî Tê bo me bêjî paşê. Ez nizanim bêjim. Nizanim. Ji bo deng vekirinê zehf xweş e. Dengê wî nexweş e. Bila Pelda bêje. Rast dibêje. Memo ez dixwazim Memo te karaktera Memo leyst ji xwe. Eh. Porê Memo tune bû. Kesek nizane. Destanekî çend hezar sal berê. Kî zane Memê kel bû, keçel bû, porê wî hebû tune, keziyê wî hebû tune bû. Lê tiştek wisa heye, tu zanî Kenan. Dema em behsê karakterekê dikin, yekser tu civat. Yaw tu dirêj neke zê re jê re bêjim. Dibê mem qeşeng bû. Qeşeng bû ha. Çima tu bûyî mem? Çima tu bûyî? Yanî dema ku karakterên wek mem û zîn ew dibe yekser çi tê bîra mirov yekî porê wî di cih de û. Çima her tim divê mem qeşeng be, Romeo qeşeng be, nizanim Kesên vî awayî qeşeng. Ma bila carekê jî wekî bibe. Wê got em jî insan in. Got ne tu lîstibûna te dîsa li gotibûna. Nizanim. Ew lîstik berdewam dike Belê, belê demeke nêz de tê Amedê jî. Turne û ew ê. Erê. Û bûkalekî jî tê. Û bûkalekî her du bi hev re. Bûkalekî em peyvek di nav de heye em wê piçek zelal bikin. Lek. Lek. Ne lekê ku em zanin wek qewmekî ewekî. Erê yanî. Plastîk. Plastîk lik. Em jî dibêjin lik. Bûkalekî. Bûka plastîk a rast. Û peldaşê dûr de lîstikvaniyeka gelek xweş. Me temaşe kir ez çûme premiera wê. Gelek gelek baş bû. Gelek Nizanim te gelek gelek pestê wê da. Wala ez dibêjim ma re temaşe bikin. Ê werê Amedê jî. Em ê temaşe. Serbazê ew kiriye. Serbazê wekî min gotî lîstika herî dawî min temaşe kir cara sê. Çawa bêjim nêrînek ew ê ava kiriye. Te dît wextê ku mirov diçe lîstikekê tiştekî temaşe dike an stranekê piştî wê tu dibêjî tiştekî di ser wê de. Tiştekî di ser wê de an qenebe tiştekî Bi beramberî wê. Helbet her lîstikekê li gorî mijara xwe tamekî wê cuda heye ew hêlekê. Piçek behsê lekê bikin bûka lekê. Çend lîstik wan hene, çi qas ewa wê provayên wê û derfetên wê çi bû, derfetan jî em têxin nav da ji bo lîstikekê em dema ku amadekariya xwe dikin an yenî sahne. Heta ku lîstikekê tîne asta ser ew ê sahnê û performansê nîşan dide çi dikin? A rast serî de piştî ya di dema pandemiyê de me tiştek keşf kir ew jî Zoom. Têkiliyê me yê bi Şermola performansê re ser Zoomê ava bû. Bi ser Zoomê bi awayekî online perwerdehî perwerdehiyên dîroka şanoyê filan hat dayîn. Ez û Kenan jî tevlî wê ew ê bûn. Piştî wî dema me biryar da em Mem û Zîn bilîzin, me prosesekî ava kir heta ku em werin pratîkê. Me xwendinan kir, Mem û Zîn xwend, Dengbêj Reso xwend, Ehmedê Xanê xwend, em çima Dengbêj Reso dilîzin. Yanê me tekst em hakîmî tekstê bûn. Piştre em derbazî pratîkê bûn û her roj bê navber hefteyê şeş roj sibê heya êvarê bi awayekî tempoyekî bilind heta pênc şeşa saet deha şeveqê heta pênc şeşa lîstik bi wî hawî derket. Bûka lekî jî ji me re da nîşandan ku em dikarin wî jî bi awayekî wiha çareser bikin. Yanî piştî ku dîsa mamoste çû Almanya em bi hev re tekin ketin têkiliyê, me tekst wergirt, me derheqê wî de dîsa çend nivîsa ji me re şand, fîlman şand, em dixwazin tiştek çawa ava bikin. Heta ku hat me ji bera xwe kir sê lîstikvan in tê de, du jin û zilamekî ku piştî leşkeriyê Derûniya wî xera dibe, ji civakê dûr dikeve, ji rastiya xwe dûr dikeve û diçe ji xwe re bustekî, mankenekî distîne û evîndara wî jî heye ku pênc sal e bi hev re dergistiya wî heye. Ji çîroka Sadiq Hîdayet wek awayî ku uyarlama Mîrza Metîn ji wir feyz girtiye a rast çîroka xwe. Îcar Yanî ev zilam hêdî hêdî çiqa diçe qet naaxive, yanî qet bi civakê re, bi hevala xwe re têkilî danayne. Hevala wî jî dixwaze pê dihese ku tiştek wiha di wê malê de ye û hêdî hêdî xwe dişibîne wê bustê. Dibe bustek ew jî, ew jî dibe tiştekî bêrih yanî. Sedem vê yekê dawiyê de wan bi hev şaş dike. Her awayî xwe cilê xwe cilê xwe jî wekî wê çêdike. Dawiyê de zilam tê bi şaşî hevala xwe dikuje. Yanî qara komediye lîstik. Yanî a rast tiştê ku kêfa min jê re hat, dema ku tu ji rastiya xwe dûr bikevî ne hewceyê tu wekî fîzîkî bimrî, ji xwe tu dimrî yanî. Ew mijara ku çiqas însan te taybetî ji bo jinê û ji bo vê serdemê her tişt çiqas bûye sanal, têkilî çiqas bûne sanal, her kes çiqas dişibe hev. Her tişt bûye estetîk yanî he xwezayiya mirova çiqas însan ji xwezayiya xwe dûr dikevin. Hinek mijar li ser vê yekê ye. Kêfa min gelek ji wê re jî hat. Îca ew pêvajoya ku jinik wê kesê dibîne filan bêvan yanî wisa gelek bi awayekî komedî dizîvire lîstik û dawiyê de bi mirinekî diqede. Min lîstik temaşe kir. Lîstik temaşe kir xilas çû. Te çima dawiya wê got? Erê erê. Çima dawiya wê negot? Wê derê jê bibin. Mêze vê derê ew qas kes hene. Tev meraq dikin ew ê bixwazin piştî vê gotinê çû. Mamoste wê derê jê bibin. Jê bibe. Wekî ku te behs nekiriye. E, min behs nekir, min dawî negot. Ev lîstik ji ewê tir e, yanî ya şermola performansê. Lîstika Mîrza Metîn e. Na na, wek şermola performans, koma şermola performansê çê dike yan Yenî Koma şermola performansê heman di hevkariya bi Yenî Sahnê re jî dike. Belê belê. Sahneya Yenî Sahnê bi kar têne û bi hev re Derfetên Yenî Sahnê derfetên e, bi wî hawî dixebitin. Kurdistanê vega li Batmanê li Yenî Sahne dikin. Bi wî hawî. Sihet xweş. Ev jî tiştekî gelekî xweş e. Ev komên şanoyê ku têkiliyek wan taybetî van salê dawî pir xurt bûye di navbera komên şanoyê yê kurdî de. Gelek xurt. Ev hêviyekî mezin dide me ya rast. Min ê jî ew gotiba heta çend sal ber ya niha jî dema ku me behsê hunerê dikir taybetî zanî ji berê de heta niha wisa ye çend beşên hunerê hene ew zêdetir pêş de ne yanî zêdetir tên bihîstin. Yek ji wan muzîk e. Hinekî dîtir em bêjin ser deng û nizanim teknîk hinekî dîtir derfetan dide ji bo ku zûtir belav bibe. Lê van du salê dawiyê taybetî yanî bi ewa min dîtina ku ez dibînim şano rastî jî em bêjin hewlekî zehmetiyekî mezin nîşan da û zêdetir eleqe ji bo şanoyê heye. Em vê hinekî li gel Erdal pê de biçin. Tu vê girê didî çi? Spas. Yani ji xwe Kenan jî got ew têkiliya di navbera komên şanoyê de û saziyên şanoyê de gelek zêde bû. Ew ê bandor lê kir. Lê ji derveyî vê jî temaşevan jî helbet ev têkilî tenê navbera we sazî û koma de ye. Lê temaşevan vê çawa? Temaşevan jî eleqeyeke mezin heye. Piştî vê e dibê bandora ew kê jî çêbû. Ev nexweşî em qedexe bû her dever em di malan de bûn me nikarîbû karê xwe bike. Dema qedexe rabû û em dîsa hatin ser dikê em şanoyê dikin yanî weke bi kelecaneke mezin em hatin û tiştê ku di nava me de mabûn em dikin û e dibê temaşevan jî bêriya şanoyê kiribû. Û lîstik ê van koma jî gelek serkeftî derketin û eleqeyeke mezin heye û ev têkilî jî e dibe baş çêbû. Em ji Batmanê tên Amedê dilîzin, ê Amedê têne Batmanê û Wanê û ez çawa bêjim em ê çine Mêrdînê û ji Stenbolê dixwazin em me lîstika xwe yê serbaz bir Stenbolê, em ê meha Gulanê harine Îzmîrê kurmancê me wir gelek dixwazin temaşe bikin û gelek baş diçe wekî ku Kenan jî got ev ev têkilî gelek tiştekî girîng e û tiştekî baş e. Têkiliya hem di nav şanoya de û eleqeya temaşevanan. Rast e mesela dibêjin ya her tiştekî Xêrek an ewek qencek qenciyek tê de heye. Yanî ev şertên nexweşiyê hinek jî çawa bêjim te dît tiştek çand piştî demekê tê avakirin. Em bêjin çanda guhdarkirinê, çanda temaşekirinê an çanda ger û seyranê mirov şêweyên jiyanê ew biget. Ev ê meselê jî hinek ew çand jî da rûniştandin çêkir heta ku em bêjin çanda temaşekirina şanoyê berê jî helbet hebû lê di vê astê de nebû û xwedî derkeftinek jî dîsa ji sedemî gelek tiştên qewimî û em bêjin qedexekirin û dîsa nexweşî û saziyên ku tengî jî di hêla afirandin û hêla ewê de Di heman demê de rewşa wan hişyariyek yanî hişekî xwedî derkeftinê derxist ne wisa hûn vê hîs dikin? Rast e. Yanî ewk jî çêbû ez çawa bêjim. Ev têkilî mesela Batmanê ne tenê nav komê Batmanê de jî yanî bajarê Bakurê Kurdistanê têkiliyeke baş çêbû di navber me de. Yanî wekî ku min got ji Wanê her meh mesela em li hevdî digerin ka we bernama xwe ava kir ê Amedê li me digerin hûn ê kengî werin vir. Yanî vêca nabêjin ka hûn dikarin werin hûn ê kîjan rojê werin dibêjin. Kîjan rojê. Weke ku em jî bûne vêca lîstikvanê wir. Ev jî tiştekî xweş e. Yanî em dibêjin hûn kî em kîjan rojê bidine we. Em şanoya bajêr digerin. Ya mehê wê mehê em li gora vêca em bernameyê xwe jî li gora hevdî çêdikin. Ne wisa. Ev tiştekî gelek xweş e. Te dît saziyek mesela çiqas jîr û serkeftî be jî eger tenê di nav sînorên xwe de ew bike lîstikên wê yên mehê em bêjin êdî piştî demekê dibe dubare. Lê wextê ku têkiliyek li gel komên cuda cuda ew bibin gel saziyên cuda yên ku ew ê li Kurdistanê hinekî dir repertuara em bêjin ya ew ê bernameya mehê jî. Berfirehtir dibe. Ev ê ev derfet jî da we. Ji xwe îsal bi vê têkiliyê tu hinek henekê de jî. Hinek henek çawa diçe? Hinek henek baş diçe. Te ew navê Baqî li ser xwe rakir. Ez hêdî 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 dirakim bawer ke. Nizanim. Yanî. Gerek em biaxivin. Ev demê dawî de min vîdeoyek parve kiribû. Çima Baqî yan Yanî bi wê. Hezar navê karakteran jî girt mesela çima? Yanî ez dibê bi wê bêtir hatim nasîn. Yanî ew jî dema pandemiyê de bû, her kes li malê bû. Me weke rêzefîlmekê çêkir û li ser medyaya civakî me parve kir, weşand. Ê ku nedihatin şanoyê jî mesela. Ê şanoyê min nas dikirin zêde bûn li Batmanê lê ê ku nedihatine şanoyê jî min nas kirin, bi wî karakterî min nas kirin. Navê min wilo ma. Lê vega wê rojê yekî min şîroveyek dît hoya min digot qey ev zilam ji dil jî di şaredariyê de dişuxilê dixebitê. Ez di rola baqî de ez di şaredariyê de dişuxilîm. Û min di hinek henek de dîtibû digot yahu ev ji dil lîstikvan e ya min digot qey di belediyê de dişuxilê. Yanî lê ez dixwazim mesela karakter nedî jî bibînin. Ez carna tişna parve dikim ez şîroveya dinêrim ka ka çiqas baqî. Nivîsandine baqî baqî ve kêm dibe. Ji bo wê me hê çend baqî baqî yek du baqî sê baqî. Ji baqî hêdî hêdî ez dîsa têm ser navê Erdal. Belkî rêzefîlmek edî an di şanoyê de karakterek edî çê bibe hingî bi wî navî ez dibê gazî bikin. Ê baş e. Em ê ew bikin lê em stranekê bêjin. Pêşî ez bêjim bi destûra we. Ya me got bername te ye. Tu qîma xwe yî. Lê paşê ca dora we ye hûn ê jî bêjin. Piştî ku te got dibe ku em nebêjin. Çima heyra. Dengê te zaf xweş e. Na estağfurullah estağfurullah ez jî hewl didim bêjim. Taybetî dibên dengê koçera xweş e. Gerek em li ba te rêz û hurmetê ji bo vê hewa te bigirin. Na her yek ji we ji xwe berê te xirab kir. Destpêka beriya bernamê te got wala dengê hevala jî xweş e. Lê min got madem Dengê Pelda gelek xweş e. Ê Pelda. Lîstika ko ewkê Mem û Zîn de jî tu dibêje û ew kilama ku dibêje gelek xweş. Yanî Mem û Zîn ji dengbêjiya dengbêj Reso. Dengbêj Reso ji dema ku mirov bêje dengbêjekê Serhedê yê ku bi nav û deng xurt e. Wêrektî divê mirov bi dengê wî an bêj bi dengbêjî ji xwe dengbêjî di nava lîstikê em bêj vegotin û dengbêjî û ew ê jî heye. Wek we behs dike. Tiştek ku sew kiriye demek dengê we xweş e. Em dorê bidin te. Na mamosta dora te na. Tamam. Tamam wê demê em Ehmedê Silîbî bêjin. Ji Mehmet Arif Cizîrî cara pêşîn me guhdar kiriye. Em ê jî hewl bidin dîsa bêjin. Secara li min haye Ehmedê Silîvî gotî Qeda û belayê dinyayê bikevî vê dinyayê Xecê serê sîpanê xelatê wa mije wa mûrane wa mije. Panê xelatê wa bi mije wey. Xecê çend cara ji te re dibêjît Ehmedê Silîvî neçe nêçîra heywanê pezê kûvî yê. Ma tu nizanî serê sîpanê xelatê ew xwe yê kuje. Ehmed Ehmed û Ehmedê Silîvî Xwe yê dîrokê wanê zîvî Min negot te te xecê secara gotî te dîsana Neçe nêçîra heywanê pezê kîwî. Xecê Xecê Xeca Şengê Xecê Xeca Şengê Keziyokê te la mila bîne heta nav tengê Heywanê kî wê ez ê havêtime binya xelatê Ez ê li hîvya te bim heta kengê Ey hay hay. Ehmedo Ehmedo Ehmedê Silîvî Xweyê dîrokê Wanê zîvî Min negot te te xecê secara gotî te dîsana Neçe nêçîra heywanê pezê kîwî Ey hay hay. Min dora xwe kir. Dor dê bê te jî. Aylo. Erê lîstikvanî û şanoger lê deng jî. Em behsê ew ê bikin. Taybetmendiyek wê an em bêjin lîstikvaniya we ji bo xebatên we li ser ewa zaroka jî heye taybet Pelda û Kenan. Kenan Ken. Lîstikên zaroka de jî we cih girtiye û bo me piçek behsê wê bikin lîstik temam dema ku em bêjin şano dîrek ewa mezin a tê bîra mirov lê ji bo zaroka rêbazên we çi ne navbera lîstikên hûn dilîzin û yên ji bo zaroka de çi Cudahî heye û çi zehmetiyên wê hene, kî ji xweştir e? Wala ê zaroka lîstikvanê zaroka gelek nexweş kêfa min jê re nayê. Çima? Ez ez qet nelîstime. Navbera te û zaroka çawa? Dema di kîjan komê de navbera min û zaroka baş e. Ez ji Tamam xwe hecez neke heyf. Ez ji wê lîstikvaniya zaroka ew ji min re ecêb tê nizanim çima. Di kîjan komê de lîstibim jî go lîstikva lîstikeke zaroka tê ez bi heyran ena lîstim. Wexta ez ewkê de dileyîstim a zanengehê ez ya bajêr de dileyîstim wexta berda bûna min. Yaw tu çawa naleyîzê? Min got ez nalîzim. Temaşevanên zarok hindî ku zarok me temaşe dikin binêr. Ê ku hûn jê hez dikin çi difikre der barê we. Ez ji zaroka gelek hez dikim. Ew tiştekî dî ye. Ez ji wê tarzê hez nakim. Mesela Kenan û Pelda zêdetir lîstine ew zanin. Yaw ji min re ecêb tê. Mesela tu li ser sahneyê tu dibê zarok no El yekî digerim ka çû ku? Tev dibê li pêş te ye, li pêş te ye. Ya ka ka ev çi ye? Ez jî zanim li pişt min e. Ew bêtir zanin car carna rojê belkî heşt cara eynî lîstikê dilîzin. Vêca yek gêj dibe bi lîstikê zaroka zehmet in. Konê tu bû me piçe behs ke pel da. Dilê me de jê raş ket. Yanî ji ber ku ez zaroka re yanî van salê dawî dersê dramayê jî didim taybetî pir pêvajoyekî girîng e ji bo wan. Yanî lîstika ku tu ava dikî divê a rast her tim pedagogek wê lîstikê ber çav re derbas bike an jî wê metnê ber çav re derbas bike li gorî kîja emrî ye, kare kîja zarok temaşe bike. Evana tiştê pir girîng in. Yek jî dibê enerjiya te pir zêde be. Yanî tu nikarî esekî bidî xwe. Her tim hereket, her tim yanî bala wa zaroka her tim ser lîstikê bê ne? Her tim zarok zindî bihêlî nexwe wekî din ew bi hev re diaxivin û tu nizanî çi dibêjî yanî wisa tevlîhevî dibe wekî Erdal jî got tevlî lîstikê jî dibin. Ew dibê na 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 wa filan tişt çêbû tu nikarî ji wan xef tiştekî çêkî yanî her tiştî dibînin û midahale dikin. Enerjiyekî xweş e jî. Hinekî serbest bihêlî hinek hêlên wan yên wê bi wê taybetmendiyê. Dîsa nabe lîstik. Tevî lîstika ku tu. Gelek cara wiha jî dibe ji xwe. Wekî ji xwe berî. Ew tên ser dikin bi hev re direqisin filan bêvan carna wisa jî çêdibe. Gelemperî lîstik wiha jî diqede. Haydê werin em lîstik qediya hadê bi hev re werin çi direqisin filan bêvan. Carekê min gotina te ez bi hingiv bibirim. Kenan ez û ez û Kenan me lîstika serbaz de bûne. Lîstikeke wilo taybet vêca her kes bi malbata xwe re hatiye di salonê de belkî 107 zarok hene. Û lîstika me yî serbaz jî ne li gorî zaroka ye te jî temaşe kiriye. Vêca lîstik bû lîstika zaroka. Tev zarok in û em jî em li ser sahnê carna em bi hevdî re diaxivin em dibê Kenan kam çi bikin zarok têne ser sahnê em ji yekî jûr davêjime wir ez wî davêjime wî alî. Wer hesil bi şeklekî me lîstik em ê tam biqedînin tîradeke hevalê me Yaqûb heye di dawiyê de Her kes rolê xwe qut dike ji bo ku ev lîstik xelas bibe çimkî ne li gora zarok e û zarok jî anîne em dibê em virê qut em li ser sehne diaxivin em virê qut dikin em virê qut dikin werhasil em hatin dawiya lîstikê tîradeke Yaqûb heye yeke dirêj em jî di navbera xwe de em dibê herhalde ê Yaqûb jî Tîradeke kesê mezin jî jê fêm nake. Kesê mezin jî jê fêm nake ji wê tîradê me jî me got herhalde Yaqûb bê tîrada xwe jî bibrê û ê lîstik biqedê. Ma Yaqûb kete navê, tîrada xwe dûvedirêj kir, dibêje, dibêje, zarok li derdora wî diçin nexema wî. Ew lîstik neqediya ya. Belê, ama kelecana lîstika zaroka jî heye bi min. Yanî yê min a rast min ji ber şert û mercan me Lîstikê zaroka dilîst lê gava tu herî û derdikevî ser dikê zarok te temaşe dikin ew tiştekî ser fikra di gavê de fikra te guhert. Yanî ya min piçekî ez wek Erdal belkî nefikirim ji ber ku zarok nizanim ku tu lîst tu bi wan re bikevî ew kê bi heyranî li te dinêrin û lîstikê fêm dikin û şîrove dikin û ew ji wan re dibe Cîhanekî din û her tim li gel wan dimîne heta ku mezin jî dimînin. Ji ber ku tiştekî ku zarokatiyê de tu dijî. Ji bîr nake. Xeber ew ye yanî ez xaskê dî min got bera xelet newê fêm kirin yanî Varlam Nîkolatze hebû Kenan derhênerek ji ji ew kê hatibû Gurcî bû ne? Hatibû Batmanê dema şanoya bajêr de ew qala meseleyekê dikir Digot ez zarokê piçûk dema em prova distînin, provaya dawî Romeo û Juliet dilîzin. Digot ez zaroka ê piçûk bi xwe re dibim, dirûnim, em bi wa re provaya dawîn temaşe dikin. Tiştê ku em nabînin ew dibînin. Digot belkî bi sed salan Romeo Juliet halo ew ew sehna klasîk Romeo tu yê bin paca Juliet, diheb malbatê dijmin. Nîvê şevê Romeo xwe ji ser dîwar re davêjê tê bi dengekî bilind, Juliet, ka derkeve ez ji te hez dikim, Juliet tê yanî sahneyeke klasîk e. Dibê dema me temaşe dikir ew zarokê piçûk Romeo xwe ji ser dîwar avêt û Juliet ka derkeve derve zarok digot tev tirsiyan digot ji ji lîstikvan re gotine nebake nebake. Ê te hez bikin. Digo tiştê ku me nedît wa dît. Ê bala wan zêdetir her tiştê meraq dike. Ji wê derê tê bawer kim. Min rolekî xirab dilîst lîstikek zaroka de. Îca carekî di demekê dîsa me dilîst ra zaroka temaşe dikir. Ez yekî kesekî xirab dilîstim. Me dît carekî ji keçikek piçûk ji nav zaroka rabû got. Qedal dekeve! Ez ciyê xwe de hama. Wiha tevkiya didin e. Gelo çi bikim? Lê zarok bi rastî jî wê yekê dijî. Vê gotinê tu ji kala bendewar Yanî baş pakî û nepakiyê jî dibîne û Carna ê mezin jî ji me re dibêjin. Ji ber wekî ew ew kêf û coşa wan gelekî kêfa min jêr tê. Lê Min got bi rastî jî me ji ber şert û mercan rojê heşt saet me dilîst gelekî zehmet bû. Zor e. Û tu nikarî bêjî min biborîne seansa yekemîn a min lîst xwe ez hê enerjiya min heye ya heşta da enerjiya min ket ez ê bê enerjî bilîzim min çênabe ew. Yanî ji zarokê dî re ewk dibe yanî mafê wan jî heye ku neheqî dibe divê ew jî Dîsa heman enerjiyê tu bidî wan ê dawiyê jî. Lê hemû xebatên we jî dîsa em bêjin vedigere ji bo zarokan taybetî ji bo zehmetiyê. Helbet. Taybetî ewa te hêla te ya ziman heye em ê werine ser wê. Seyda behsê ewa zaroka kir. Bêje em werin temaşevanên te yên ew ê. Erdal Kaya êdî em bêjin navek di lîstikvaniya Kurdî de navekî wê heye. Spas xweş. Lê Baqî bûye beniştê nav defa. Dîsa. Ev li hêlekê. Tu tamam em gelek tiştaş we wekî temaşevan gelek tiştaş we bendewar dikin, gelek tiştaş we dibihîsin. Tiştê ku xeyalên me ne, esil tiştê ku em bêjin hêlekî jiyana me ya ku kêm hebîtin, em wê bi xeyal dikin li ser sahneyê lîstikvan çiqas jiyana me jî Cih didê tê de dilîze. Te dît te behsê lîstika bûka lekî kir. Çawa civatê pênase dike. Gelo wek lîstikvanek Erdal çi ji temaşevana bendewar dike? Yanî tiştê ku tu dixwazî ji temaşevanê xwe bibihîsî çi ye? Gotinek be hewbiya. Tu dixwazî çi bibihîsî? Yanî ev zaf xweşa min diçe. Dema ez carnan şîroveyan jî dixwînim. Mesela di hinek henek de min temaşe kirin. Qaskê jî gotiye a ev zilam ji dil jî lîstikvan e yaw. An jî ez karakterekî dî dilîzim lîstikeke dî. Tên dibe yaw tu cuda cuda lîstiye. Yanî tu karakterekî dî tu zaf cuda lîstiye û gelek yanî ev ev tişt ev şîrove xweşa min diçin. Ez ez dixwazim lîstikvaniya min bibînin. Yanî ne tenê baqî ye û ez çawa bêjim di Lîstika serbaz de ez xaço dilîzim ne tenê xaço ye. Yanî ez lîstikvan im kîjan rol were ez dixwazim wê rolê xweş bilîzim û ew rol ew be yanî ji bo temaşevanan serkeftî be. Seh. Te behsê ewê kir serbaz kir xaço replîkekî te û Kenan heye di wê derê de dixwazim were wê lê beriya wê madem me pirs vekir tu dixwazî çi ji temaşevanên xwe bibihîs veterek Me ji bo te hazir kiriye û em ê ji wê derê bibînin ka temaşevan çi dibêje te. Belkî tiştê ku te tu nexwazî bibihîsî ji te re gotin bibînin. Ku vetera me hazir be em temaşe bikin. Tu ku derê disekinî? Ev ê milê li gor me milê çapê ez im. Pora poram heye hingî. Yeqîn tu yî. Ev berî belkî 12 sala, 11 12 sala el zanengehê me şaredariyê ez lîstikvan bûm. Wextê tu wê wêneyê temaşe dikî lê dinêrî çi hîs dikî? Yanî hê nû nû dest bi şanoyê kiribû. Ez nav ekîbeke profesyonel li vir dilîstim. Ez zêde ewk bûm yanî tiştê li aliyê şanoyê ez hîn bûm li virê. Yanî dem dem nexweş bûn lê ziman ez ez li wirê li Afyonê me. Afyon ev. Zanengeh min li wir xwend ziman ji ber ku tirkî bû ez nerehet bûm. Maşallah heke tu rehet bû tu dê çawa sekinî. Em berdewam bikin. Ev jî ji xwe Ev yenî sahne li Batmanê dema heyî me nû vedikir înşaat e. 2018. 2018 neşa. Neke, neke tu hêj ciwanî nebêje min ji bîr kiriye. Ev lîstikvanên dîsa. Ev jî ê yenî sahne ne, hevalê me yî Serdar û Memet. Te çima porê xwe li gel xwe neyne? Di vê lîstikê de me ev por car carna yanî kar danî lê vêga na yanî zehmet bû ji bo min. Çima? Ê ji ber ku ez elmî me poram tune. Em berdewam bikin. Ev? Ev qîrîn, ev wêneyeke. Erzan. Qêrîne. Yê te çêkiriye? Na wala mixaletiyekê min çêkir ji min re şand got kam tiştekî halo çêkiriye min got eferî ji te re. Saeta xweş. Xweş çêkiriye. Çikê te hene. Ew êdî çû me da. Yekî nadê me. Ji xwe yek tenê ma. Ya ew jî bide. Lê bi kêrî xwe nayê. Wa e kêrî min bê. Rodî ko navî Rodî ye bi kêrî xwe nayê bi xwe. Wê rojê ew hatibû roviyek hin mirîşkê me hene li wir. Roviyek hatibû mirîşk xwaribûn. Me li kamerayê nêrd vî derî ji wan re vekiriye. Yani çê me wî aniye ku ji ber wa ew Biparêze. biparêze derî ji wan re vekiribû. Hinek henek dinya nedîtî. Dinya nedîtî. Beş gelek. Gelek xweş bû. Gelek xweş bû. Îca tiştê ku tu dixwazî bibihîsî lê bi kêrî şê te nayê. Dibê destên we xweş pir baş çêbûye. Ger gotin Gotinên tirkî kêmtir bikin. Baqî. Dîsa ez bûme baqî. Navê min tune. Hinekî xwe zeîf bike. Wê xweştir be serkeftin delal. Herkesê rû Vega ez ez hewl didim ez ê xwe zeîf bikim. Hewl didî. Ku te nebe zehmet. Ez li malê jî ez ji rengîn re dibêjim min kengî bi şev min got ez birçî me nehêle ez xwarinê bixwim. Derê min xwe dikire mutbexê. Mas çêdike bi xwe li malê şîr ji me re tê ji gund. Rengîn mas çêdike ji me re. Kaseyek mas dide min. Ve basît e. Ez ê ez ê xwe zeîf bikim. Tu niha li derve dixwe. Na na li derve naxwim. Li vê derê ji baqî mêze. Ew gotinên tirkî tu wê lîstikan de kar tînî. Mesela di nav lîstik kurdî ye. Car caran lîstikê yanî peyvên tirkî tu ew dikî. Bi zanebûn Na nizam ez ez zêde kar tînim Kenan. Kêm kêm em bêjin. Ev şîrove ji min re nekiriye ji bo te nekiriye. De ew kê de qet nayê bîra min di bernama hinek henek de ê tirkî Demek nayê bîra. Ew dê ji ê berê mesela îş baqî. Îş he baqî di îşev de hebû xebera wî ye. Şîroveyeke xweş kiriye. Navê te çi bû wê min ji bîr kir wê beşê de. Di wê beşê de Cafer bû. Cafer Karabaş. Cafer dilîzim dîsa ji te re dibêjim. Erê ez Cafer jî dilîzim. Bawer kim ew baqî hema dê her baqî be û edebî. E min min carekê li ser medyaya civakî min nivîsand min got ez ne baqî me, ez xwe aciz jî nakim bas e. Yekî gotibû na tu baqî yî. Tu şaş î. Tu baqî yî heya te jê tune. Ê tamam em carekî bi rêya bernamê bêjin. Lê artiyekî vê meseleyê heye ew qe her kes êdî wê tîpê dinase. Erê baqî. Baş e. Em vê derê dîsa ji bînerên xwe re bêjin, ji kerema xwe re êdî nebêjin baqî. Tiştekî bêjin Wala wê rojê Abdulmutalib. wê rojê min min yek dît li li Batmanê go go navê min jî Baqî ye. Û min jî xwe negirt. Min got Baqî abê. Min jî re got. Çiqas Tiştekî xweş bûye we. Em berdewam bikin. Ev a îşev e. Beşeke baş bû. Ez bûbûm Baqî Qarleone. Qarleone Ku heke bêjine te Baqî Qarleone tu dê bêje bêjim bêjim berdewam bikin. Ev? Ev jî beşeke dî ye em çûbûn zarokatiya Baqî. Ew ê li ser çirçir makînesî Baqî ye. Ev jî ez bavê Baqî dilîzim. Bavê Baqî. Ev jî Baqî Qarleone ye. Qarleone. Vêca ê ku ew ki temaşe nekirine ew fîlmê Godfather mala Qarleone dûr de navdar e. Ji min re dibêjine Baqî Qaryola. Qaryola. Qaryola dibêjin tiştine dî dibêjin. Te hatiye. Wisa berdewam bike. Ev jî ji bernama hinek heneke dîsa. Cafer Karabaş. Skeçeke gelek baş bû. Lê ew zikê te rastî ji gotiye zeîf bibe lê zikê te tam ewa tiştê ku tu dixwazî Li gorî rexne bikî yan ew bikî ji ber ku ê ku bi zêran û nizam pes pesnê ew ê didin tim zikê wan gerek mezin be. Ev skeç jî Ev mülaqat. Mülaqat skeçeke gelek baş bû. Hatibûn temam. Tew temaşe kirin. Gelek serke. Berî zayînê. Erdal. Ev dema min Afyonê dixwand fîlmê Aroq hate kişandin. Ez dûr de lîstim weke fîgurasyonê de bûm. Di ji şanoya me jî lîstikvan girtin. Ez jî di nav wa de bûm. Vê car carna hevalê min ji qestî parve dikin li ser. Medyaya civakî parve dikin. Yekî li binê nivîsandibû yaho digo ev çixa dişibê te Erdal abê ya. Ez dibê ez im bawer nakim. Ev jî dîsa ji wê setê ye ya Arox. Yanî bila bawer bikin ez lîstim dûr de. Na na em bawer dikin. Em şahid. Ev ji xwişk û birayê min î. Hê heskîf hebû. Mixabin. Sat mixabin ev. Ev dişibe kî Kenan? Bavê te ye. Ev bavê min e. Bavê te. Ciwantiya ciwantiya bavê min. Tu îşê wê de gelek tu dibêje ez bavê xwe esil dileyîzim. 70% 80%. Heta ku di wê derê de pirî lîstikvan Tiştê ku rola ku dikin em bêjin zêdetir ewa bavê xwe. Çima? Yanî bandora wî demekî li ser me zêde ye. Bavê min Kenan belkî Gelkî komîk e jî. Yanî Kenan jî zanî. Te gotiye bavê min nahê te temaşe neket me. Tu niha dibê belkî meraq bike ka çawa ew were temaşe bike ez ku. Bavê wî dişibe qerekterekî çawa wisa absurd e wisa. Wele. Yanî nizam ew Tarzeke wî heye. Mesela carna tişna ez ez wî li kolanê li sikaka dibînim. Mesela em hevdî dibînin dibê tişt ke ez bersiva wî didim ez serê xwe dirakim dibêjim ha çûye. Li min nahese çûye. Ew ya xwe dipirsê û diçe. Çi dikî bike. Û ekîbeke wî ew ke heye. Ekîba wî taziya. Kêfa we zaf ji taziye zaf çima. Hema dibe bila taziye çê bibin û em hatin taziye. Ew afêrin. Aa sabra wan heye. Dema taziyek çê nebe li hevdî digerin dibe ka taziyek tune em harin. Ecêb e bavê min. Helbet ev yê Ew ê ye, berê ye. Ê ciwantiya wî ye. Dişipê birayê min, dişipê Rênas. Ne wisa? Yan Rênas dişipê wî. E rast e, Rênas dişibe wî. Simbêlê Rênas hebin. Bila berdewam bike. Ev jî ji îşevê ye. Ev jî ew parqa ku me ew keşan dikir a îşevê. Bavê ew kiriye wêne dayika te çima tune? Hebû, çû ew dema ez û Rodî dayika min jî li pişt me bû. Hevala hevala Qumrî jî li wir bû. Tu dayik ji dayika xwe re dibêje hevala Qumrî. Ji kengî de wisa? Ji hinga we zanî. Ji ku derê? Hindik ku tu zanî. Xalê min rehmetlî. Rehma Xwedê lê. Wî ew ji hevala xwe re yanî ji jina xwe re jî digot hevala Hulya û ji xwişkê xwe re digot hevala Qumrî. Ji me re digot hevalê Erdal. Ew di nav me de bû ew di nav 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 malbatê de em wilo diaxifin. Ez digerim diya xwe dibe hevala Qumrî tu çi dikê dibe baş im hevalê Erdal tu çi dikê. Dayika te ji lîstikvaniya te hez dike? Hez dike ew tê temaşe dike û xweşa wê jî diçe. Ew ê rojê em çûbûne nexweşxanê. Em çûn me yanî min nas dikin li Batmanê û dixtor û ê li wirê dixebitîn. Hat bi xêratî ka ew keke we heye kêmasiyeke ew heye pavê ca çiqa wilo kêfa wê dihat. Serê wê bilind bû. Vêca em vegerine wê. Me behsê serbazê kir. Min dixwast çend şîrove dîtir yên ku ji bo te tên kirin ew bikin lê min got ez zêde te. Na na baş in gelek kêfa min ew kar re tê ya rexneya re tê gelek. Ne wisa. Sihet xweş. Ya keyfa min gelek wê hat. Serbazê de yanî dîsa ji temaşevana re bêjim bînera teqez derfetên we çêbin û temaşe bikin tiştekî gelek xweş e. Gelek spas. Kenan, taybetî di wê ewê de wê replîkê zêdetir min jê hez kir û heke ez we nedim zehmetê bi we çênekim. Em wê replîkê li vê derê ew bikin. Kî kî ji awa Bi çirîne. Awa karakterê ku ez lêstim pazinê xwe dida. Erê erê. Karaktera diza bû vê em bêjî bêjin. Min digot çi Kenan? Bi rastî jî digot Xaço pir serkeftî ye. De gidî. Hêja ye. Wey wey. Mêr e. Germ ke. Şêr e. Biçirîne. Piştekî mêra ye. Berde binê te erde. Şor sembêlê wî nabire. Haho! Û çif be çifa wî ye. Ji çavê xwe agir dipekîne. Ji çavê xwe agir dipekîne. Saeta xweş e. Gelek xweş bû. Em ê ew ên we jî temaşe bikin. Min. Ez ez qebûl nakim. Divê ev jî bûkalekî replîkeke xwe bêje. Memûzî. Na bila ji Memûzînê em ê ji Memûzînê te got ya dengê Peldayê gelek xweş e. Em stranekê bi Peldayê bidin gotin guhdar bikin. Lê min wek Memûzînê çawa? Ena ma stranê. Normal. He. Em Memûzînê de xwe ew kiriye daye îspat kiriye yanî. Wa tamam. Em piştrast niştin. Ez nizanim çi bêjim mamoste. Nizanim Erdal Navê gelek strana bêjin. Erdal gelek pesnê te da ev jî ji bo ku em tiştekî bêjin gerek tiştek destê me Ka ez hebe. bidim Mayka. Pelda. Yedi boyna reis, yedi boyna reis. Refê kewan yedi boyna reis. Li ser dolan şîn bûn herî. Ferxî kewaya kew bûyne rîz. Bik Leylanê canê terî. Bik Leylanê canê terî. Nizanim deng ew bû ne ew bû lê. Erdal kêm gotiye zêde negotiye. Min got dengê we xweş e we bawer nekir. Kêm gotiye zêde negotiye. Ê ji xwe gerek dengê lîstikvanên şanoyê ji hinek. Tenê dengê Kenan nexweş e. Ez Kenan ew im. Yanî bi min şika min tune ye ji bo ew ê. Ji ber ku koçer e tamam penîrê naxwat lê ji sedemê wê ji bo ku dengê wê xirab nebe penîrê naxwat. Mamoste. Sihet xweş. Ya rastî ji bo ew ê ji xwe hûn lîstikvanî perwerde ya dengî jî ewa wê heye. Perwerdeya dengî dibînin û ya diyaframê û ji bo ku dengê xwe kontrol bikin û em hinek behsê ew ê bikin û behsê derfetên şano yên ku dema nexweşiyê de dema lê ji bo qada şanoyê taybetî ev pirsgirêk ji berê de jî yani taybetî li Kurdistanê tim hebû heye. Te dît ne wek konserekî muzîkê ye û tu platformek derfetên te yên platformê an mekanên cuda cuda hunera xwe, stranên xwe, muzîka xwe pêşkêş bikît ew tune ye. Salon divê. Haya me ji ew ê heye lê ji bilî em bêjin salonan ji bo şanoyê çi hewce ye? Kêmasiya ku hûn herî zêde hîs dikin çi ye? Salon tamam. Tune ye. Heyran tune ye. Ma bi zorê ye. Nabî. Te derd û kulê me tevahî nebî. Tamam bila Kenan tu zêde xemgîn bû. Yanî şano taybetî divê lîstikvanên perwerdekirî hebin. Pir kêm hene di kurdî de lîstikvanên perwerdekirî û ji vê qadê derçûne û vî karî bikin. Gelemperî em taybetî di kurdî de bêtir em didin dû dilê xwe yanî ew kek me tune mixabin dibistanên me tune ne yên şanoyên kurdî. Di vê hêlê de kêmasiyê me hene yanî ew belkî halê hazir ne di destê me de ye lê tiştek wiha heye yek jî lîstikvanên jin jî zû bi zû nayên bidestxistin û yek jî ji şanoyê re Prodüksiyon lazim in, ji şanoyê re ji bo lêçûnan mixabin pere lazim e, gelek tiştên wiha lazim in. Ev der bidestxistina van gelekî zehmet e. Yanî gava tu lîstikekê derdixî ku piçekî deqora wê hebe û tu nikarî ji binî derkevî ev dibe mas yanî te dibe derdek din û tu radibî konsepta xwe diguherînî tişta tu dixwazî dernakeve yanî ev Zehmetiyekî. Ew ke dil dixwaze ku tiştê wiha neyên jiyîn lê mixabin halê hazir tiştên vî awayî hene. Di lîstikekê de hûn çi zehmetiyan dikêşin? Mesela te behsê ew ê kir. Te behsê kêmasiya lîstik vanan kir. Mînak em ê niha Lîstikekê bilîzin ji bo dahatûyê, ji bo pêşerojê. Em ya rast lîstikvanan digerin lê em lîstikvanên ku li gorî ew kên me nabînin, li gorî tiştên ku em dixwazin. Ji ber ku ji xwe lîstikvanên kurd tu bijimêrî belkî Sedî neborin yanî ji bo bakur dibêjim qerebe. Ê ev hejmarekî gelek Kêm e, pir kêm e yanî. Em çi dibêjin ser vê gotina te gotina te şekir vedibirim û şerbet jî pê re. Mirov dikarî bêjtin şanoa kurdî heye dibe ku pirsekî hinekî ew be çawa bêjim giran be. Mirov dikare bêje şanoya kurdî heye erê lîstikvanên pir jêhatî hene, serkeftî hene. Em bêjin komên serkeftî hene ê ku karê şanoyê dikin. Lê şanoya kurdî bi min tiştek dî ye. Belê. Yanî ev mijara nîqaşê ye. Meriv nikare sedî bersivekê bide. Lê ya girîng ev e bi min. Şanoya kurdî belkî halê hazir xwe ava jî dike. Yanî mesele pêvajoyek e. An hatibê jî heye an jî tune ye an jî tiştekî em bêjin tarzek şanoya kurdî ev e nizam çi ye. Te dît cîhanê de ê ku taybetî rojavayî em halê hazir hatiye qebûlkirin. Lê di kurdî de ew çi ye mirov nikare 100% belkî bersivekê bide. Şanoya kurdî çawa şêt xwe bide îspatkirin, qebûlkirin an jî bi çi şêweyî dikare xwe bide qebûlkirin? Ji ber ku meriv dikare piçekî li xwe vegere, ez piçekî wiha difikirim, dema tu li xwe vegerî, li destanên xwe vegerî, li şêwazên ew kê bigerî, yên xwemalî bigerî, ew çax dibe ku bê avakirin. Dibe ku pêşketinek jî çêbe. Tekstê me yê kurdî zêde bibin. Helbet. Û ne tenê lîstikvan mesela ez bêjim aliyê teknîkî wî jî kêmasî yanî ê ku em diçin ewka Ji bo tûrneya em diçine cîna, em pêşî deqorê xwe dideynin, em lîstikvan bi xwe û em ronahiya xwe amade dikin û ez bêjim em her tiştî amade dikin, enerjiya me namîne vêca ji bo lîstikvaniyê. Yanî ev jî kêmasiyeke mezin e. Ev û ev te ew pirsiya te got yanî çi kêmasî hene ji xeynî salonê. Ji ber vê jî demek lazim e. Dibê demek û aboriyek lazim e û perwerdehî bi zimanê kurdî. Belê, helbet. Gelek lîstikvan hene mesela kurdî ya wan qels e. Ê dema derdikeve ser dikê ev ya eloq beloq dixuyê û yani Ji ber ku perwerde ne Yani ew ya lîstikvaniyê heye lê di zimanê de Erê. Dixitime nikare bi zimanê. Artîkulasyon pir xirab dixuyê, dîksiyon xirab dixuyê, ew çax yanî rûnanê tam. Û yê ku temaşe jî dike vêya dibîne. Ji ber ku şano tiştek wisa ye li ser wê dikê, li ser wê çerçoveyê çi biqewime tu dibînî. Yekser temas dike. Dibîne yani. Te nefes te nefes distînî ew dibîne. Dema ez vegeriyam ji zanengehê Kenan min ji te re gotibû ji xwe. Min got hê nû ez ez va bi salan di şanoyê dikim, hê nû ez xwe li mala xwe hîs dikim. Ji ber ku ez bi zimanê xwe dilîzim. Zanengeha got min dixwand bi zimanê tirkî bû perwerde jî. Ez destpêkê em bêjin. Yan ji ber ku ez şanoyê dûr nemînim ez mecbûr bûm şanoyê bilîzim lê dûrê derfet tune ez nikarim dûrê kurdî bilîzim. Ez vegeriyam me welat û bi kurdî şano dewam kir ji bo min ez xwe rehettir hîs dikim. Çima ji ber ku zimanê dayika min e. Bele. Ser vê te mijara wê vekir di şanoyê de bextewarî çi ye? Hûn çawa lîstikvanek çawa an em bêjin komeke şanoyê çawa bi çi bextewar dibe? Peldaş. Bere pelda pêş. Kerem ke. Mamoste yanî şano cihê bextewariyê ye ji ber ku yanî di şanoyê de quralek wiha ye dema tu ketî deriyê salonê divê tu jiyana xwe, problemê xwe. Her çi be wiya li dervayî derî bihêlî ku tu bikaribî têkevî wê tempoyê. Û yek jî piçekî şano bi civaknasiyê re jî eleqedar e. Her karakterek civak yanî kesekî ji civakê ye û her karakterekî dixwînî analîz dikî wî çi dibêjin yanî dihûnînî fehm bikî ji xwe tu bi xwe analîzekî dikî yanî tu însan dinasî, karakter dinasî, psîkolojî dinasî. Evana hemû her roj tiştekî xwe li te zêde dike û yek jî di şanoyê de hevaltiyekî pir ecêb e yanî êdî tu Ji ber ku gelek cara tu bi hevalê xwe re pir zêde dem derbas dikî, tu bi wê re rolê ecêb dilîzî, tu tu nikarî bibêjî dema tu xebatê de tu bibêjî ka ha bira ez wisa bisekinim. Tu nikarî xwe bijdînî yanî divê tu xwe berdî. Ê ciyê ku tu xwe berdî ji xwe ciyê ku tu hinekî azad î di her awayî de yanî mesela teknîkê xebatê jî wiha ne dibê ya dibê hema tiştê saçma bêje lo. Yanî heta divê e hema bêje heta ku te ji xwe re riyek dît. Ti carî bi carekî çênebe dibê tu li nav hev xî û tu li nav wê lihevketinê derkevî îca ew proses gelek xweşa min diçe yek jî yanî mesela ziman jî tu xwe dibînî yanî tu dibêjî kî ev erê ev ez im. Erdal goye wek ku ez mala xwe bim. Zimanekî din, qalibekî din e, laşekî din e. Ama gava tu bi kurdî dibêjî ew rabûrdiyekî laş jî heye, hafizayekî laş jî heye. Nas dike wî dengî, wê tonê, wê hereketê nas dike. Ew hinekî tiştekî tamekî din e. Ne wisa. Wê demê em wisa bipirsin, bextewariya we lîstikvanan ji bo kê ye, ji bo çi ye? Yanî Ji bo çi xema we ji bo çi ye? Heta ku em bêjin erê wek lîstikvanek Erdal got dema ku ez temaşevan dibêjin ev lîstikvan e çawa bextewariya we ji bo çi ye? Hûn hewldanên we ji bo çi ne? Yanî ji xwe careke dî jî min got ku derdê me ziman e û ji xeynî ziman jî belkî hatibê serê we jî nizanim. Her tim dema te dibînin tu lîstikvaniyeke baş dikê dibê li va re nemîne. Hara Stenbolê. Hara bajarê mezin bilîze. Tê li wir baştir bê. Hara Ewropa. Yanî ji bo min bextewarî belkî jî li welat ku ez şanoyê bikim bextewarî ew e. Erê derfet hene lê ê ku pişt me re werin, lîstikvanê ku pişt me re werin bila nebêjin derfet hene. Ji ber çi? Ê ku pêşiya me lîstikvanî li virê kirine derfet dîtine lê çandeke şanoyê jî li virê çêkirine û va em jî rehet rehet karê xwe dikin û bi zimanê xwe dikin. Yek jî şano hinekî zîndî ye mamoste. Mesela gelek kes dibêjin ya bû çend car tu heman lîstikê dilîzî tu aciz nabî. Her lîstikek enerjiyek e, her temaşevanek enerjiyekî di dide te û her lîstikek ne heman lîstik e a rast. Ji ber tamek din e. Ev hatiye serê me tema ji ber wê em dikenin. Hema çend cara ji me re dibêjin hûn her hefte eynî serbaz dilîzin. Lê temaşevan diguherin. Ter her hefte wext diguhere, zeman diguhere. Enerjîke tu diguherî. Tu diguherî. Tu diguherî. Şert û merc bi temamî diguherin. Ya ji xwe Dema ku tu niha em bêjin serbazê tu îro bileyîzî teqez derûniya te ya ku carek dî hefteyek dî pişt wê tu hezar tişta belkî bijî û serê te de bimînin tu bi wî tiştê ku tu dijî piştî wê serbazê carek dî tu dileyîzî. Em ê veterin Peldayê û Kenan jî hene. Em ê wa jî ew bikin. Hêla te ya Stranbêjiyê jî heye car cara tu romantîk romantîk Erê. Te peldaya ew kir em gerek stranekê ji te bidin gotin. Vêca paşî stranekê ez ê xwe biceribînim dîsa bêjim. Tu nikarî bifiltî. Em nikarim bifiltim. Keça Perî. Keça Perî bêje. Weka karakterê Baqî ev stran jî ser me rûnişt. Yekser daxwaza tiştek dijî. Nazê bêjim. Eger Tiştekî dixwazî bêjî? Na ez dikarim bêjim. Em fayê bidin. Dengê min jî dengê min jî nas dikî. Fayê bidin. Keça perî zaf şêrînî Tu yî gula dilê min î Misk badaye çav kil daye Delala dilê min. Misk badaye çav kil daye gula dilê min Çav xezalê tu nazikê. Çav xezalê tu xweşikê gula dilê min. Bo mamo xulam wey tu. Saet xweş. Saet xweş bijî. Nor normalde wextê ez dibe gula dinê min el rengîn dinêrim bene xwe bibore min mil te mil te meyzan. Nizanim wê kê. Min çi bala min kêja min got çima li min dinêrî ez nerengîn. Babo ez bila navê min rengîn bîtin heta Bername qediya. Stran qeda. Û tiştekî dî jî ez ê bêjim vega berî bernameyê me di navbera xwe de xeber da digot Mesûd zanî em jin û mêrê hev dîne. Min got herhalde zanî. Tu zanî ne jin û mêrê hev dîne. Ez zanim zanim heval He tamam. hevalê hev dû ne. Tamam tamam. Baş zanim. Temaşevan jî nizanin bere bizanibin yanî. Babo hevalên hev dû ne. Divê orkestra jî nizanîbû. Tamam me bawer kir. Tamam. Wê demê em vetera Peldayê. Peldayê. Ferq Tamam. Ne dora veterê tê te te, ne dora stran gotinê tê te te. Em çi bikin? Ez nizanim em çima li vir e? Nizanim. Na na ne dor bê te te. Çi tê te? Em ê bi te biqedînin. Ev. Ev ji lîstika bûka li kî ye? Ya lîstika ji nû hûnê. E ya nû ku me di roj berê premier kir. Belê. Ev diya min e mala me li Nazliyê bû. Piştî salên notî gunda vala kirin em bi goçî Aydin Nazilî kirin. Çend sal zarotiya min li wir derbas bû. We wê demê koçî Aydinê kirin. Me koçî Aydinê kirin. Ez li Aydinê mezin bûm. Paşê em vegeriyan warê xwe dîsa. Dayika min e. Silava ji vê derê bo dayika te jî rê. Zor spas. Û bo dayik û bavên Erdal jî me. Bila paşê. Gelek Ev jî fotoyek lîstikek zaroka ye. Ji xwe ji makyajê diyar dibe. Erê. Merhaba zarokno. Erê. Ev jî ji bûkalekî ye. Erê. Pelda û bûkalekî. E. Paşê. Ew tu yan lik e. Bûkalek e. A paşê. A Ya paşê lik e. Her du jî bi Niza min her du lik dît. Her du jî lik disekinin. Ev 2012 2013 lîstika di nava dinikan de. Jineke ku her tim tiştê der der tê dervayî quralê civakê jê re dibêjin eblê dînê ew jî dînîtiya xwe têne ziman lê dixe nava dinikan yanê wek dinikan de çîroka xwe dibêje. Ev jî şagirtê min bûn min bi wan re lîstikek çêkiribû 1017 li Amedê. Saet xweş. Ev jî dema ez Ev tu yî zaroka ew jî li Nazilliyê bû wê demê mala me. Dişpê Kenan. Porê hesab neke. Ev. Ha çiqa fotoyê min zarotî ye ne. Ev jî. Tu bavê xwe dikî? Na ew ew kurê apê min e. Lîstika Melayê Cizîrî me lîstibû. Ew Kenan e tu Kenan. Ez û Kenan im. Ev bawer kim hêj dema şanoya bajêr bû. Na, li Mordem. Li Mordemê. Li Amedê. Belê belê. Ev jî Anton Çehov ayı. Ev li Batmanê bû lîst. Na, ew jî li Mordemê bû. Ew jî lîstikê zaroka. Kenan e. Kenan tu çawa disekinî li ser wê? Lê min êr marîfetê min wisa hene ez bejin temam poram tune lê bejna min. Ji tu bernamê dîrek here. Ew jî jî lîstika di nava dinikan de bû. Ya şanoya bajêr. Şanoya bajêr de Siltanê Fîlan me lîstibû. Em ê hindek ji wextî vekujin ji ber ku ji bo Kenan xwe hinek xerîb hîs neke. Ev Bes e ew. Bes e têr. Bes e têr hebû. Feqiyê Teyran min dilîst. Ew tu Quranê dixînî. Ev jî. Dîkê hud hud bû tu vir de. Silêmanê Dunikil. Silêmanê. Dunikil. Dunikil. Silo. Tu yî. Ev jî wisa. Mekan. Ew xaniyê ku dileyzin. Ew. Sahne ye hemû dekor e ew. Me li sînemayê Yilmaz Guney hebû. Li wir Batmanê. Erê, rast e. Li wê dereyê me dilîst. Ev jî dûpişk ji îstika dûpişk. Ev tu yî kene. Ê milê din bavê min e. Ew yê din jî gundiyek bû. Yê ortê. Na ê milê din. Yê badarê. Ê milê din. Yê badarê Sala çend sal bere? Divê 96 bû. 96. Gundî. Tu pîra gundê xwe dikî? Me zozan qedexe bûbûn. Em hatibûn li gundekî cîwar bûbûn. Tune bû ji xwe. Koçer bû. Gundê di gundekî Batmanê me li wir cîwar bûn. Ev jî ez im, xwişka du xwişkê min û bavê min. Çend xwişk û bira ne hûn? Em heşt. Sê xwişk û pênc sê xwe bira pênc xwişk. Her temen dirêj û serfiraz. Spas. Lîstika Kabîl ka Habîl. Kîjan lîstik? Kabîl ka Habîl. Papuçên min û min ên xweşik ya zaroka va jî. Wê demê pora min hinek hebûye ama. Ez mijarê biguherim navbera lîstikvaniya te û û navbera dayik û bavê te çima çawa nêz bû? Dayika min car car tê bavê min jî tê. Lê ez dilîzim dilîzim ew lîstik piçekî serî de xam e. Em piştre gazî wan dikin. Eger baş be. Wisa tên. Yani te qayil kirine. Piştrast in ji te. Tên. Lê gava cara yekem dayika min hat li min temaşe kir. Cara cara pêşî wextê ku te biryara lîstikvaniya şanoyê da çi çi bertêk nîşan te da? Kurê min xwe şolek di peyda kir. Nizan na qet ewk nekirin lê nizan bûn tam tiştek çawa ye rojekî min diya xwe vexwend hat. Ez jî dilîzim ciyekî de wek ku hinek girtî ne û îşkence bi me dikin. Îcar jî xwe tavêjime erdê wek çawa li min xistin. Îcar li nav temaşeran min dê got ay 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 wila lêxistin lêxistin lêxistin. Dengê wê dihat got ditirsiya ji bo min. Em ê dîsa ji wextê ew bikin. Belê dibe. Lîstikekî nû bawer kim. Tê de cih digirin ne lîstik rêze filîm. Belê. Min got ne wisa. Çi ye hûn çi bû? Pîçek behsê wê bikin vêca hêdî hêdî em ê xatira xwe bixwazin bawer kim. Ez û ez û Kenan yanî ê Pelda jî tê de lîstibûna di wê rêze fîlmê de lê projeyeke wê şanoyê heye. Ji ber wê bawer ke wê tune bê di rêze fîlmê de. Ez û Kenan dîsa ew tîma îşev yanî sedî not dîsa ew heval û lîstikvan in. Weke çîrokeke xwendekarê zanîngehê em ê çêbikin. Ez û Kenan jî hên Çend beş in? 13 beş. 13 beş in. Lê hê me senaryo nexwandiye. Ne lo Kenan? Yani min çend... Em bijarê zanin? Min çend min yek di dokî xwend. Belkî em qebûl jî nekin yanî. Ji bo ku qebûl bikin şertê te çi ne? Şertê we çi ne Kenan? Şertê me Esas Şertê me bila bila pere bidine me bê qebûl. Ji binî ve çû. Na yanî go Ji binî ve çû. Yanî go ez çawa bêjim ne ji xwe go projeyek ne bi dilê te bê çênabe yanî divê tu wê tu ji hiz bikê yanî ji senaryoyê hiz bikê û ji lîstikvan û ji komê bi dilê te be her tiştî yanî. Eyna wisa ye. Belkî gelek mijar mabin û me hez kir biaxivin. Heta ku daxwazê ji derhêner û rejiyê bikin em saet û nîvdî biajin. Gelek keyfxweş bûm, gelek pirs jî û mijar jî dilê me de man heta carekê dî hatina we gelek gelek keyfxweş bûm. Her yek ji we taybet wek her lîstikvanekî ji bo wek her ferdekî kesekî ji bo zimanê kurdî, çanda kurdî û vî miletî û welatî xebatê dike, zehmetiyê dike, em pê keyfxweş in û serbilind in. Gelek spas. Tu dixwazî serî de dixwazî silavê xwe bo cihekî rêkî dixwazî xeyala te çi ye lîstika xwe li kî derê bilîze wisa çend hevok em ê xatira xwe bixwazin û li gel silavê ku tu dixwazî rêkê gotinekî tiştekî dawiyê hebitûn hez kin bêjin û me ji bîr kiribû tu bêjin. Dema dema em hatin vir ji min re gotin hevaleke got ku ciwanên Mexmûrê gelek ji te hez dikin Ez dixwazim kîjan kamerayê silavê xwe ji wan re bişînim. Hemû kamera. Hemû kamerayê min ez silavê xwe ji wan re dişînim ji ciwanên Mexmûrê re. Û ku derfet çê bibin rojkê em dixwazin herin şanoya xwe li wir jî bilîzin. Soz da soza xwe ji bîr neke. Min silava xwe şand. Ez rojkê bê şanoyê Ez ê li dû silavê xwe jî biçim ne wisa. Û tiştek dî dixwaz bêjî tiştek hebe. Yanî gelek spas dikim ji bo mêvandariya we û em kêfxweş bûn. Bernameke gelek xweş bû gelek spas. Dilê we be. Gelek spas şeveke gelek xweş bû ji bo me jî. Ji bo mazûvaniya we jî zor zor spas bo hevalê ekîbê jî. Malî ava her hebin. Mala te ava. Gelekî spas. Erdal got dixwazim Mexmûrê bilêzim. Ya nizanim ez jî Tu silavê xwe dixwazî bo kî ji bajarê Silêmaniyê gelekî hez dikim. Ya rast min jî dixwaze rojekî li wir bilîzim. Çima Silêmaniyê hez dikî? Ez qasî şeş meha li wir jiyam. Hêla ziman de ji hinek em bêjin. Dibe. Ew mesela ergatîv û zayend û. Û a rast min ew kiş çanda kurdiyatî ya wê derê jî gelek hez kir. Mesela tu derdikevî ji derva nava bazarê her kes weka te bi cilê kurdî diaxivin bi kurdî yanî hem cil li wan in hem jî wisa diaxivin gelekî xweş bû. Ew nizanim gelekî xwe li wê derê azad hîs kiribû. Ez dixwazim silavê xwe ji Baran re jî bişînim. Te çi dikî? Silavê te gihişte çi gavê de. Em gelek dubare gelek keyfxweş bûn û her pê keyfxweş in û di kar û barê we de serfirazî û serkeftinê dixwazin her xurt û wisa hêz bin û bi bernameyên nû, lîstikên nû û stranên wisa xweşik. Te stran bû me negot lê em ê bi hev re herî dawiyê wisa xatira xwe bixwazin. Dîsa spasî ji bo hevalên li orkestrayê de bi me re hevaltiniya me dikin û hevalên li pişt kamerayê û her kesê ku me temaşe dike vê hefteyê jî we wextê xwe ji me re veqand bînerên hêjan veqetand. Em spasdar in û bi minet in heta bernameyek dî, heta xelekeke dî bimînin di xêr û xweşiyê de em ê bi stranekê hûn ê hevaltiniyan bikin. Baş. Û xatira xwe bixwazin. Em ê biceribînin. Ne wisa demê we xweş û geş be.